Endamê Platforma Qahîra di Opozîsyona Sûriyê de Qasim El Xetîb ragihand, ew dê nûnerê Platforma Qahîra di Komîteya Amadekar ya Civîna Riyad du de be. Di daxuyaniyekê de ji ajansa Sputnik îro endamê Platforma Qahîra Qasim El Xetîb ragihand û got, Vexwendin ji me re hatiye û ez dê nûnerê Platforma Qahîra di civîna îro de bim. Ku ew civîn wek civîna amadekar ji Kongreya Riyad du de ye. El Xetîb ragihand û got xalên nakok çarnivîsa Beşar El Esed û çawaniya danîna destûrê bo Sûriyê ye û komîteya amadekar heşt kes in ji hevpeymaniya opozîsyonê Bedir Camûs û Ebdurehman Mistefa û ji desteya hemahengiyê Ehmed Esrawî û ji platforma Moskoyê Ela Erefat û ji hêzên çekdar Mihemed Elûş û ji kesên serbixwe Merhel Biqaî bê ku navê din eşkere bike. Qasim El Xetîb got ku xala duwem danîna destûrê û nakokî di derbarê destûrê derketiye. Platforma Moskoyê dixwazin li ser destûra 2012 ku Beşar El Esed daniye kar bikin û beşek din dixwazin li gor destûra sala pênciyan kar bikin. Di dawiya daxuyaniyê de Qasim El Xetîb da zanîn ku ew dibîne ku di çarçoveya Kongreya Rêya Du de belgenameyek wê were dayîn û kesên amadekar wê li ser îmze bikin û girîng e opozisyona Sûriyê bi yek dengî xwe nîşan bike û mebest jê beşdarkirina opozisyonê di Cinêv 8 de ye. Biryar e roja çarşema bê Kongra Rêya Du were lidarxistin û tê de 144 kes beşdar bibin. 22 kursî ji bo hevpeymaniya opozisyonê, 21 ji bo çekdarên opozisyonê, 14 ji bo desteya hemahengiyê, 70 ji bo kesên serbixwe, 10 ji bo platforma Qahîrayê û 7 ji bo platforma Moskoyê. Kongreya Rêya Du ku di 22yê vê mehê ango roja çarşemê wê were lidarxistin, ji bo beşdarbûna opozisyona Sûriyê bi yek dengî di Kongreya Cinêv 8 de ye.